هذا بيل انجمن اوروبا بريز فايق يغيزاي ميفاني ما كك فايق روج باش هم خيرتن لاوروبا كان كاس تفلي مراسم تشك دانينا جروبا غريلاند من سبا براستي يعني جبركو جحمن درين يعني دربي ولاتان نتنج اوروبا جالك جهاتيه از بخواه هجمارا وان نزانم لی ازانم وکی کو علاقه کی پرمزن هیج بو شاندین نابلتوی جی کو دوی داری جی بستینن ببین شاهد چارەسەریە کی کو براستی پرسکریکه کی به 10 سالانه لوی داری دمشه کو ببین شاهد وینا و او جیج آگی خواب تشتی کو بکن سرملی وانا کو بکن لوی داری پارلمان اوروپا کنسای اوروپا جی براستی مخابات کی کر gelek kes şi wekt xwestin wekî ku herin lê mixabin ji ber ku rûniştinên Parlamenta Ewropayê wana hebûn nikarîbûn lê em zanin wekî ku gelek kes tevlê dibin ji gelek welatên Ewropa û welatên din tevlê dibin li wê derê de şehadetekê dikin. Yani ji Ewropayê rojnamevan yan jî parlamenter sazî hene ku tevlê bin. بله بله ج اروپا قاسی کو ازانم هما بری حمی پارتیا دلینکل آلمانیا هی هفسروکی وی بخواد تبلید به پارلمانتری کیدن جوالات کیدن تبلید به گلک روزنامه‌وان هنه تبلید بن در پرسیارین سازی سیویل هنه تبلید بن لی وکو مگوت جبر کو گلک ولات جدا جدا تبلید بن از بخواه هجماراوی نزانم fakat ve jixwe di merasima sibed wê bê xuya kirin wekî ku çiqas kes tevlê bûye. Başa birêz Faik yani ji ber hûn nûnerin hedefêne li Encûmena Ewropa piştî 27 salan peyamekê vîdyoya rêberêgirtiye PKK Abdullah Öcalan hat Ewropiyan çawa li wê yani çawa nerîna xwe tînin ziman li ser wê vîdyoyê wê peyamê. بله هنزانن 27 ماه سبات پیام کی بنویسکی هات وی چاخیجی یکیتیا اروپا گلک دولتین اروپا پارلمان اروپا کنسای اروپا خوشبینیا خودان خویا کردن و گوتن وکی کو اف گاوکی دیروکیه وکی کو اف شر دنابینا PKK و دولت ترکیه کو بقده جبو تبایی هرمی و راحتیه کی بخار بینه و پیشوازیا وینا براستی گل کی ارینی کرن جبو کو دو او بانگا بویدو هات وشاندن براستی او جی بردواما و مساجا بری بو بانگا بری بو او بانگا کو هات کرن سر ویناش خو PKK کنگره خال دارخست دوی کنگره خود قرار ستند کو خو فسح بک و گوداری سروکی خو بک کو شرعی چکداری داوی بک gelek xal gotin Avrupa تبایی Avrupa خوشبینی امکارن بیجن دو بخوا biz raportörü Türkiye'ye Parlament Avrupa'ya mehvetin çekir او بخوا خوشبینیا خو ددن خو یاکرن او هیوی دکن وکی کو اب بجبو demokratik buna Türkiye gaveki green و dikaribin Türkiye jî bêtir nêzîkî Yekîtiya Ewropa bikin. Ji bo we malbatên ku qurbanî dane ji vê yani ji vê şerê 40 salî 50 salî bavê te jî ez bawerim yek ji wan kesan e ku qatil meçhûl e li Bakurê Kurdistanê. Ji bo van dosyan hin bihêvî ne ku ev pêvajoya dest pêkirî herkes bige heq û mafên xwe. Belê ji xwe Birêz Öcalan jî di banga xwe yî dixuya kirin. Dibêje ev şerê çekdarî wek metod ji bo ku em mafê gelê Kurd bi dest bixînin em wek metod şerê çekdarî disekinînin. Lê em bi dawî dikin. Lê ew nayê meعنiyê ku em ê dev ji tekoşîna xeber din. Me hetanî vê derê tiştekî kir me sekinand em bêjin înkara li ser gelê Kurd me sekinand ji niha pê bijî ev tiştê ku me bi dest xistine yanî gelek em bêjin berhem derketine holê îro em bêjin yanî partiya me Dem Partî ku li Tirkiye zêdeyî sedî 10 heta em bêjin gerek potansiyela wê 15-20 jî heye. Ku derketî holê di vê derê dikare karekî pir geş û xweş baş meşînin li Tirkiye ji bo ku gelê Kurd bi demokratîk bi aşîtî bi mafê xwe bi dest bixîne. Adin
Rojavayê Kurdistanê heye, Başûrê Kurdistanê heye, em bêjin Rojhilatê Kurdistanê gelek tişt pêşketin van 45 salê dawî. Ji niha pê ve ev berhemê ku hene êdî bi metodekî din, bi şêwazekî din ku tekoşîn bê meşandin ve ev bên parastin û bêtir pêş bixin. Berê wek her kesî me jî me bedelekî mezin dayê divê van şerê 45 sal de. Em bawerin wekî ku vala neçûn ewa bi xwe re înkara gelê Kurd sekinand û bingehekî çêkir hebûna gelê Kurd parast û gelek sazî û em bêjin qezenç bi dest xistin nava dinyayê de îro gelê Kurd wek aktêrekî têqebûkirin. Kîjan mesela rêxistin kesatî hene ku we dawet kiribin ji bo vê merasîmê. Belê wekû min got li Parlamenta Ewropayê bi rastî me dawet kirin, Konseya Ewropayê me dawet kirin. Lê ji ber ku wextekî hindik bû, kurt bû û rûniştinên Parlamenta Ewropayê hebû, yani raportörê Tirkiye bi xwe me dawet kirin. Gruba Dostaniya Kurda li Parlamenta Ewropayê heye, me ew endamê wê ne dawet kirin. Lê mixabin ji ber ku rûniştinê Parlamenta Ewropayê a rûniştina dawî berî havînî ku naber bidinê rûniştina wanî dawî bû niha îro jî hîn berdewam e mixabin nikarîbûn tevlî bina. Lê civînekî çapmeniyê wê darbixînin ev heftaya pêşa me li ser vê çekdayînê wê Parlamenta Ewropayê de taybet gruba Dostaniya Kurda wê helwesta xwe bidixuya kirin, piştgiriya xwe bidixuya kirin wê bang dewleta Tirkiye bike ku li gora vêna gav babêje û bang li Yekîtiya Ewropa tevayî hêzên navneteweyî ê bihêz ku divê pêvajoyê de wekî ku aşîtî pêk were demokratîbûyina Tirkiye pêk were gelê Kurd mafê xwe bistîne rola xwe bilîzin wê bangekî bi vî hawî bêkirin û bawer dikim ji niha pê bi destê me bêtir bi qewet dibe wekî ku tim û tim dewleta Tirkiye çiga bihatina avêtin em bêjin bi mahna terorîzmê kriminalîze dikir û pêşa wê digirt ama ew derfet ji destê wê tê derxistin ew hencetê destê dewleta Tirkiye tê derxistin êdî wê bêtir ji derve ve ji hundir ve merê dikarî bi rehetî zixtekî li ser Tirkiye bike wekî ku gavan babêje. Mesela em bêjin partiyê me digirin, serokê belediyê me em dibijêrin ji kar dabêjin û dewsa wana qayûma dabêjin. Hevserokê me Selahattin Demirtaş Figen Yüksekdağ wana van êzî 10 salan hundir dene. Gelek tiştî yani li ser Rojava em bêjin êrişê mezin hene. Li ser wek gavadin ve xebera xwe da li ser Başûrê Kurdistanê êrişê mezin hene. Evana hemû merê dikarî bêtir bi rehetî zixtekî ser Tirkiye bike ku vê siyaseta xwe biguherîne û gavan babêj ji bo aliyê aşîtiyê û ji bo ku mafê gelê bi dest bikevin. Gelek spas berês Faik Rizî nû nereya de pê li Encûmena Ewropa tu bûyî mêvanê Rûdawê dem baş. Ez jî spas dikim dem baş.